Seyedê Şamê jî xwe xelkê Bazîdê. Xayê strana apê ye ya esmer esmer eman emanê. Pey serhildana Agiriyê de malbat Serhedê sirgûn dibin Anatoliya Navîn. Malbata dengbêj Seyadê Şamê jî sirgûnî Çorumê dibin. Hê çend meh e hatine Çorumê, cendirme têne ber derê mala bavê Seyadê Şamê. Dibêjin qerara girtina Seyadê Şamê derketiye, hûn ê Seyed bidin destê me. Seyad teze çend meh bûye eşîra wan de qîza herî bedew Zilfînazê re dergîs dibûye. Zilfînaz wek şeva îşev mîna hîveke çardeşevî bedew bûye. Seyad naxwaze destê wî ya dergîstiya wî ya bibe, dibêje ez ê fîrar bikim. Malbat dibêje na Seyadê min. Tu kî fîrar bikî yê me Çorumê jî bişînin cîhkî dinê. Ka war teslîmî Romê be, Rom xayîntî bikirta tu bikuştana yê Bazîdê bikuştana, tu ê çend meha cezayê xwe bigrî bêyî. Seyad dibin destê cendirma Çorumê berê xwe dibin Erzurumê. Çend meha şûnda namek, mektûbek mala bavê Seyid re tê. Dibêjin Seyid û çend hevalê xwe diyarê hapisxaneyê tep kirine û fîrar kirine. Malbata Seyid dibêje welleh Rom xayîn e. Dîsa qirêj lîst, Seyad jî kuştin, me re dibêjin Seyadê fîrar. Arê de sal derbas dibin cimaet. 10-15 sale şûn re zarek direve ber ve esir, ber ve mala bavê Seyid. Dibêje radyoya Yêrîvanê vekin, wê derê re dengbêjek kilamekê dibêje, qala xwe dike, dibêje ez Seyadê Şamê me, hela jî ez sax im, Yêrîvanê me. Wê kilama xwe ye esmer eman eman dibêje. Malbat radyoyê vedike. Malbat radyo vedike rast e. Seyad ne miriye, heyatê ye, reviye, fîrar kiriye Êrmenistanê ye. Seyad hetanî sala 1992 dema Sovyet bera dibe Yêrîvanê ye. Birayê wî ya Veysel Çamlıbel peyê berabûna Sovyetê pasaporta xwe hildide berê xwe dide Yêrîvanê. Diçe radyoya Yêrîvanê cem redaktorê wî ya Keremê Seyad. Dibêje plaka birê min radyoya we de tê gotinê. Strana Esmer Eman Emanê dibêje. Ez birê Seyadê Şamê me, gelo birê min ku ye? Welleh dibêjin Seyad hela sax e, xwe jî paytexta Gurcistanê Tiflisê ye. Keremê Seyad û Veysel Çamlıbel diçin Tiflisê Seyadê bira dibînin. Seyad kal bûye, arê de 60 sal derbas bûye cimaet. Berê de pasaporta Seyad çê dikin, Seyad tînin welêt. Êvarê eynî cimaeta me, cimaeta Malbavîstana Seyed bi top dibe. Gişkî liblib Seyed didin naskirin, 60 sal derbas bûye, Seyad hinek kesa jî nas nake. Bidane nasîn tenê bintara odê pîrek rûniştiye. Seyad dibêje gelî cimaet, wek dilika nasînê ama xwişka min ma ber bêrî rûniştiye. Ew kî ye? Dibêjin Seyad ewa Zilfînaza dergîstiya te ye, hê jî hîviya te ye. Îja Seyad Gurcistanê zewiciye, sê jî zarê ye hene. Seyad dike axînî, sibetirê berê xwe dide Gurcistanê diçe, mehekê şûnda mektûbek tê mala bavê Seyed re. Dibêjin serê we sax be, Seyad miriye.